Belê temaşevan nêja em ê niha jî behsa Kampa Holê bikin. Kampa Holê êdî ji dosya Bakur û Rojhilatî Sûriyê, a Sûriyê û a gelek welatên derdorê derketiye bûye dosyeke navneteweyî. Ji zû ve di navbera Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Iraqê û Koalîsyona Navneteweyî tifaqek çêbûye li hevkirinek ku penaberên Iraqî vegerînin cî û warê wan. Îro jî 854 koçberên Iraqî ji kampa Holê derketin bi rengekî dilxwazî ku wan xwestibû û derbasî sînorê Iraqê hatin kirin. Lê belê li vê derê Rêveberiya Xweser got ev mijara han a Iraqê baş bi rê ve diçe, baş dimeşe. Lê di heman wextê de di hundirê kampa Holê de koçberên Sûrî jî hene, pêdivî heye ku dosya wan jî were çareserkirin. Ew dibêjin ku hikûmeta veguhêz a li Sûriyê vê mijarê paşguh dike û naxwaze evê mijarê çareser bike. Ji bo cara yazdan Rêveberiya Xweser koçberên Iraqê dişîne welatê wan. Ji sala 2021 ve bi hemahengiya Rêveberiya Xweser, hikûmeta Iraqê û Koalîsyona Navneteweyî van koçberên Iraqê yên dixwazin ji Kampa Holê derkevin dişîne warê wan. Vê gavê jî li Kampa Holê bi dehhezaran jin û zarokên çeteyên DAIŞ'ê jî yên ji hemwelatiyên erebî û biyanî heta niha jî cîbicî kirîne. Yê Eqlîmî Cizîrî ji xwe ev rehleya 11 ye a ku bêhtirî xwe ji holê çi a Iraqiya ye. Ededê aîle 232 aîle û şexs 850 şexs bûn. Taban her fetrekî rehlekî Iraqiya tê meşandin. Li gor wê eleqatê me û dewleta Iraqê baş in. Li gorî wê jî rehle jî têne meşandin. Bi rastî jî em dixwazin ku ev rehle berdewam bikin. Ku em karibin bêhtirî xwe xelkên Iraqî, laceyên Iraqî ku bi temametî jî bigihine cihê xwe, bigihine Iraqê. Li ser meseleyên Sûriyê di holê de bi rastî Pirsgirêk e yanî. Ji bo ku pirsgirêk li ku de ye? Di hikûmeta întîqalî ya Şamê de ye. Heta niha jî bi rastî jî ti gav neavêtine di vê hêlê de û ew gavê ku bêhtirî xwe rehle herine bajarên Sûrî taban pirsgirêk di ku de ye? Pirsgirêk ku me got di hikûmeta întîqalî ya Sûrî de ye. Ji bo vê jî Dibe pirsgirêk û Sûrî jî gelek in û di hemû bajaran de ne jî. Helebê hene, li Humsê hene, li Şamê hene. Ji bo vê jî gerek yanî hikûmeta Sûrî hinek gav bavêje ji bo ku em karibin pirsgirêkên naziha ku di hundirê holê de hinekî em çareser bikin û em alîkariya hevdu bikin ku her kes herê vegerê malê xwe bi silamet. Amin yanî. Ji bo vê jî ême wek.